Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala seyyidil murselin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Îroj Xwedê destûr bide ez dixwazim derbarê çend nukteyên wiha teknîkî malumatê bidim inşallah teala. Taban ev gotinê ku ez ê bêjim ji bo însanekî xwedî daw ehlê Xwedê ku dixwaze dînê Xwedê Teala rabigihîne hemberî xwe. Tenê di dilê xwe de veneşêre ew heqîqeta ku pê bawer kiriye bibe ehlê dawê, bibe dawetkar ji bo wan însanê hanê çend nukteyên wisa em bibêjin pedagogîk inşallah teala ez dixwazim rabigihînim. Piraniya vana ji suneta Pêxember aleyhisselam hatine wergirtin ji Qur'ana pîroz destpêkê de yek me peyda kirin. Cihê xwe hene em ê mîsalê wan bînin inşallah teala. Beriya niha teqrîben 25 sal berê bû semînerekê de heqîqeten biraderekî nuh doktora xwe temam kiribû mîsaleke wiha xweşik dabû. Gotibû ji bona metoda teblîxkirinê ragihandina gotina Xwedê Teala sê heb ze em bêjin zerafet, ziyaret û ziyafet. Zerîfbûyîn em bêjin û a dinê jî ziyaretkirin a sisiya jî ew em bêjin ziyafet. Ziyafet helbet reha xwe li ser gotina Pêxember aleyhisselam ku dibîne xêrtirînê we ew ê ku di nav xwe de silavê belav dikin û yên ku xwarinê didin xwarinê. Dema ku hicretî Mekkê kiribû yek ji wan gotinên herî pêşî bû ev gotina ku kiribû ku Misliman jî wê gavê herî bêtir muhtacî wê bûn ku dilê wan bi hev bikele û em ê bên ziyareta hevdû bikin silavê li hevdû bikin ev her sê nuqteyê hanê. Piştî wê nuqteyê em bêjin divê merev dema ku dibêje nuqteya herî kurt ku merev bigihêje armancê rêça herî xweşik merev pê bigihêje armancê divê merev bêje em ê bên armanc çi ye bi kurtî armanc ew e ku ragihandina gotina Xwedê Teala bi awayekî herî kurt û xweşik e. Ragihandina gotina Xwedê Teala bi awayekî herî xweşik û kin e. Ev temamê meşrebê pêxembera ev e, meslekê wan ev e, ji ragihandina gotina Xwedê Teala jî tiştekî bêrtir jî tiştekî dinê nekirine. Îca wek di gotina yekem de em bêjin wek prensîba yekem ku em wê rabigihînin em ê herin jiyana Musa aleyhisselam dema ku êdî Firewn ji hedê xwe derbas dike Benî İsraîl zarokên Yaqûb aleyhisselam ji xwe re û em ê bên neviyên wan ji xwe re kirine kole huriyeta wan ji destê wan girtine dixwaze hem Firewniyeta wî zilma wî bîne bîra wî û hem têkeveriya Xwedê û hem jî dev ji zilma li wan mezlûma dev ji wê zilmê berde êdî zilmê li wan neke. Xwedê Teala dibêje bi çawayî bêje feqûla lehu qewlen leyyina feqûla lehu qewlen leyyina ava yani heqîqeten emreke dibe di suretê Taha de ayeta 44an de derbas dibe ez divê jê re bibêje bi gotineke herî nerm, gotineke xweş ku dê bigihêje hemberî xwe ku dê tu yê uslûba te û zirçolakiya te nebe mana navbera wê em bêjin peyama ku tu yê bigihînî wî û em ê bêjin şexsiyeta helwesta tu nîşan didî. Na, divê bi xwe em ê bêjin ji şexsê te bêtir ew gotin bi xwe derkeve, ew jî gotin jî li baskê uslûbê siwar dibe. Uslûbeke herî xweşik rind rabigihîne ji bo wî bi hêviya ku em bêjin ku şiyar bibe li xwe ve arqile hayil bibe. Nuqta didiya em ê bên em dinerin dîsa di Qur'anê de dibêje di Sûret Şuara 195an de ji me re wiha tê gotin dibê bîlîsanên erebiyên mubîn bi zimanê erebiyeke vekirî eşkere. Yani çima ez vê mîsalê tînim? Ew ka ku peyama ku em radigihînin hemberî xwe divê bi zimanekî gelekî rehet, sehel, em bêjin zehmetî, îşxalî tê tune be, em ê bêjin ziman bi xwe pir vekirî be. Ji ber ku tu ziman dikî wesîle, dikî wasiteyekê wê em bêjin peyama xwe, wê mesaja xwe, wî tiştê ku tu dixwazî bigihînî hemberî xwe, tu li bazikê wan gotina, wan tabîrana em bêjin siwar dikî û radigihînî hemberî xwe. Naxwe divê ziman bi xwe gelekî vekirî be, tu zehmetî, giranî di ziman de tune be. Nexwe wê çaxê bal tê serkişandin ser ew em ê bêjin tiştê ku tu radigihînî hemberî xwe. Îcarê wan tabîrên ku em bêjin xelkê hemberî te wek nuqteya sisî em bêjin wan tabîrên ku xelk wan nas dikin divê tu wan tabîrana wan gotinana bi kar bînî. Mexseda te tu hemû em bêbin te berê xwe daye maneyê tu maneyekê rabigihînî hemberî xwe di zihnê hemberî xwe de dilê însanê hemberî xwe de maneyekê bi cih bikî rabigihînî wî bi kêmanî. Nexwe divê madem ku wasita gav me nuqta di diya ji de got madem ku wasita ragihandinê gotine divê wan gotinê ku li cem wan malûm bin ew tabîrên ku li cem wan malûm bin bi wan gotinana were ragihandin. Ew jî nuqteyeke geleke muhîm e. Yani em ê bêjin tu bi însanê ummî re însanê ku mekteb nexwendiye re tu herî ji mîsalê giran û felsefê û ew kê tu mîsala bidî yan jî wan tabîrê wan zimanana bi kar bînî dê helbet em ê bêjin ew gotina te wê negihêje ciyê xwe. Divê a çara em ê bi mîsal û em ê bên meselokên ji aliyên wan ve malûm in. Divê wan mîsal me bin di nav çandekê di nav çanda ereba de ya a kurda ya a tirka kîja qewmî de tu ew dawa xwe berdewam dikî her qewm û mîsal û meselokên xwe hene derbê meselê wan hene em ê bêjin dema ku dixwazin tiştekî behs bikin wan mîsalan nadin divê ewana jî tu wana nas bikî kultura wî xelkê hanê nas bikî bi wan mîsal û meselên hanê em ê bêjin tu rabigihînî. Em ê bên gelekê cara xelkê çîrokên Xoce Nesredîn gelekî xoceyê dana em ê bên nav xwe de belav dikin çima çîrokê wî dibin ew kekê em ê bên gelekê ji wan wan çîroka zanin dema tu wê çîrokê dibêjî mexsed tê fehmkirin tu dixwazî çi rabigihînî. Îca wek wan mîsalan em ê bêjin. Em ê bên hinek jê jî qiyas in. Qiyasnê ku tu dikî divê qiyas mîsala ku tiştê tu qiyas dikî ji tiştê ku tu ji bo bibe qiyas jê ne girantir be. Mîsal em ê bêjin Xwedê Teala tiştekî ku li ber çava ye tiştekî wek heye ku bi mefhûm be tabîr be qawram ku bi tirkî dibêjin ku ew be ji bo însanê ewam ne diyar e divê bê şerhkirin bê te wek tiştekî bînin ber çavê xwe bi awayekî ji awayan. Îca dema ku gotine ka em ê bêjin ew mîsala heşrê piştî saxbûnê mirinê dê saxbûn bi çi awayî pêk bê Xwedê Teala mîsaleke ku timî li ber çavê wan e timî li ber çavê wan cereyan dike dibînin pê diheşirin bibêjin divê fenzuru îla athari rahmetillah keyfe yuhyil arda ba'de mewtiha inne zalike la muhyil mewta ve huve ala kulli şeyin qadir. Yani em ê bêjin binerin li berhemên Xwedê Teala asarên Xwedê Teala çawa piştî mirina wan wana sax dike çawa keyfe yuhyil erda çawa erdê dinyayê em ê bêjin piştî mirina dinyayê di zivistanê de ku dimire şeklê mirinê digire berflê tê û sar dibe û seqem û em ê bêjin her zindîbûna xwe wenda dike yuhyil erda ba'de mewtiha em ê bin di fesla biharê de heyatê ku didiyê ev yeke hanê her yek însanekî Bi 30, 40 belkî 50 gor temen dirêjbûna temenê xwe li ber çavê xwe ev mîsala hanê dîtiye ku em ê bên piştî mirina xwe erd sax bûye, jîn pê dihatiye, heyat pê dihatiye. Naxwe ev tiştê ha malûm e ji bo wî yanî em ê bên ha vê rehetiyê divê eyn bi vî awayî erê eyn bi vî awayî hûn ê jî piştî mirina xwe dê sax bibin. Ew ê ku cara yekem hûn çêkirin helbet zane ku cara dudiya jî dê çawa we Sax bike heyatê li we vegerîne. Yan nexwe mîsala ku dabû ji a ku em ê bên mîsal ji bo wê hatiye rehetir e. Bêtir li ber çavan konkret e em ê bêjin dibînin bi desta dikarin bibînin yan ji çavê xwe pê bihesin yan bi guhê xwe bi wan hesiyatên xwe em ê bên ku ji bo her kesî wek hevdû ne dikarî pê bihesin wê ew dike. Divê em ê bêjin a pênca jî di îdiaya xwe de ew tiştê ku îdia dike gelekî cidî û sabit be. Em ê bêjin wek Pêxember aleyhîsselam di wî temenê xwe yî 23 salê xwe de tu ew elameteke ku carekê em ê bêjin ji wê dawa xwe sist bûye yan jê poşman bûye yan em ê bên hindik maye ku jê vegere haşa tu eserê bî awayî tu nabînî. Cidiyeta roja pêşî heta roja dawî wefata wî tu nerê ku di wê daw û dozahanê de mayena xwe cidiyet û em ê bêjin sabit bûyîn di wî tiştê ku te dest pê kiriye. Gelekê cara heyata merev ji gotinê merev, helwesta merev, sekn û rawestina merev ji gotinê merev bêtir tesîrê dikin. Loma jî Xwedê Teala di ayetekê de divê lîme teqûlûne ma la tef'alûn ma hûn çima dibêjin ew tiştê ku ew bi xwe nakin yanî Xwedê jî ne muhtacî wê ye. Ew tiştê ku hûn dikin heyata praktîka we û gotina we divê yek be. Kirinên we û gotinên we ne yek bin hema tiştê ku qism bi kêmanî ew qismê ku ne yek bin wî qismî nebêjin jî xelkê re. Qismê ku heyata we û em ê bêjin gotinê we û heyata we ku li hev dike wî qismê hanê bêjin ew qisa bes e. Ji xwe ew tenê kare tesîrê bike a dinê merev dibe mesxereyê însana. Belê ev jî nuqteyeke dîtir. Îcarê divê gotina nuqteya şeşem gotina mirov divê merev dawiya gotina xwe bi kurtî karibe girê bide. Em ê bêjin dema tu behsa tiştekî ji bo qewmekî nemalûm e, behsa nubûwetê dikî, pêxemberiyê dikî, Quranê dikî, heqîqeta Quranê sabitbûna wê û mesela heşrê dikî, tewhîdê dikî, îbadetê dikî gelek mesele derdikevin. Dawiya dawî însanê ewamê ji rêzê ku çar pênc ta pêvtir nikare di heşê xwe de bigire. Ê divê tu çi ji min dixwazî yanî? Ez çi bikim yanî? Divê tu karibî wê rast bikî em ê bêjin. Dema ku em ê bêjin 13 salê xwe yê pêşiyê de ê ku di nav em ê bêjin eşîreta yan jî bajarê Mekkeyê de derbas bûye. Pêxember aleyhisselam di gotinekê de bi cih kiriye ev giş gotiye werin bibêjin la ilahe illallah. Ji Xwedê pêvtir tu xwedayê dîtir tune ne temamê xwedayê dinê înkar bikin xwe tenê bi xwedayekî ve girê bidin. Bi xwe bi xwedayekî xwe bi rêya wî ve girê bidin. Kurt kiriye karî wê em ê bêjin hemû wê wan tiştê ku îdiayê ku dibêje di gotinekê de bicivîne ser hevdu. Îcarê ev e mesele ku merev karibe çi bike wê bîne ser hevdu karibe kurt bikin. Yanî mesele di vir de ye. Dawiyê dema ku bahirê kitêb jî dike divê werin em li ser gotineke em ê bi navbera me we de yek em bêjin. Werin li ser wê gotina em bibêjin la îlahe illallah ser wê gotina hanê em bibin yek em yekîtiya xwe ser wê gotina hanê çê bikin. Naxwe bi rehetî demê bên dema ku hineka got dawa we çi ye? Dawa me dînê Xwedê Teala ye. Xwe girê bi awayekî herî xweşik xwe girêdana bi Rebbê xwe ve ye. Em ê bên ji dervî xwe her awayê me bên xwe bi Allahu Teala ve girêdana. Elaqa xwe qutkirina ji êdinê lê tenê xwe bi girêdana bi emr û fermanê Allahu Teala ve ye. Ew qisa kurt e dawa yanî. Bebe belê. Îja nuqteya heftem dîsa em ê bêjin balê ji ew kê ji şexsê xwe bêtir bikişîne ser îdiaya xwe ew tiştê ku tu dixwazî rabigihîne hemberî xwe. Şexsê te fanî ye, şexsê te temenekî wê kurt heye dê fanî bibe biçe yanî bidê helwestê te heye, wextê te yê taqetê heye, wextê te yê nexweşiyê heye, dewlemendiya te heye, feqîriya te heye welhasil em bêjin ji şexsê xwe bêtir îdiaya xwe derxîne pêş. Naxwe wê gavê şexsê te çilo dibe bila bin, bila feqîr be, bila birengazek be. Lê dema ku îdiaya te derdikeve pêş dê bêguman êdî nerîn ne li ser şexsê te bin yan jî tu xwe di ser wan re bigirî û ku tu tiştekî ji mirov yan ji civaka xwe em ê bimestirî na yan em ê bin. Lê tu bi îdiayeke ku ji civakê ji wê em ê bên wê wan malumatê nav destê wan bêtir tu wê hatiye em bêjin. Wê îdiaya hanê em ê bên li ser wê em bifikirin. Îdiayeke mezintir heye, xeter be xetereke mezintir heye, mizgîn be mizgîneke mezintir heye. Barê timî bikişîne ser wê naxwe em ê bên gir û hûr dê li ser wê îdiaya hanê bêne civandinê dê bala wan li ser wê be li ser wê bifikirin. Eger êk ehlê fikrê bin ev jî nuqteyeke muhîm e. Wekî dinê divê mirov însanê ehlê teblîxê ehlê Xwedê ku dînê Xwedê Teala ji xwe re kirine der bibin. Zarokê roja xwe yanî em ê bêjin li hember te ji bo mîsala me bi îroj civaka ku em di nav de ne wek nuqte dawî û a heştem civaka ku em ê bên înformasyon û danûstendin û malûmat û bi awayekî yanî ecêb xeyrê tesewira me re em ê bên ku ji her aliyê de wek firtûneyê em ê bêjin wan dorpêç kiriye û bi sur'eteke geleke mezin hineka tê digihîjin hineka jî bê ku tê bigihîjin ber wan re derbas dibin û diçin yanî ji aliyê televizyonê ve ji aliyê ew ew dataya ku di nav destê wan de ye mobîlên destê wan de ye datayên ku li ber destê wan bi kart înternet û hakeza civaka ku em ê bêjin xwedî wan malûmata ye em ê bêjin dîsa ew dibistanên ku li gor wê malûmatê hatiye ew kirin û û hakeza yanî ji her aliyê ve înformasyon bi awayeke ecêb bi sembolan bi ew ke tête dayînê em ê bên û digel ew pêşveçûna ilmê sewiya ku gihaştiye. Ji bo mîsal em ê bêjin ilm gihaştiye ciyekî bi nanoteknîk ve em bêjin teknolojiyeke wiha ve meşgul dibin û wiha keza. Ê tu yanî dema ku ji bo îqnakirina eqlê însan, tatmînkirina dilê însan tu bi mîsalên ku beriya 1000 salî hatine dayîn tu bînî însanê vê gavê belkî têr neke. Loma Seydayê Bediüzzeman dibêje heta hin tabîrên Qur'anê ku dibe ya ehlel kitêb ya ehlel kitêb ya ehlel kitab wan tabîrên hane divê îro belkî me re vî awî bixwîn ya ehlel mekteb yanî îroj ê ku eqlê xwe bi kar tînin îro ew ên ku xwedî wan tabîrên ku pê karin bifikirin bidin ber hevdû ji hevdû derxin bêjinga wan ê fikrê hebe îro ehlê mektebê ne erê eger ku bifikirin em nabêjin îla ew ê bifikirin lê eger ê ku bifikirin hebin ewana ne ê ehlê fikir ê ku eqlê xwe hêj negirtine bi temamî ewana dikarin tê bigihîjin bi rastî eger ku bixwazin di tecelliyatên îlahî xulqiyeta îlahî çawa ye li rûyê erdê armanca Xwedê Teala çi ye dikarin çêtir fehm bikin eger ku mexlûb nebin ji şehwet û daxwazên xwe yên nefsanî re. Îja loma jî divê merev dema ku vê dawê digihîne bide zanîn ku em ê bin merev hayê mere ji wan malûmata jî heye em ê bêjin ji wan malûmatên ku ilmên ku di roja me de pêş ketine em mere ji wan re negirtiye vekiriye û ta dereceyekê jî em ê bêjin dikarî wan malûmatan yên muwafiqê Qur'anê ne bi kar bînî. Xwedê Teala me bike ji ya em ê bin nuqteyeke dî jî dixwazim li ser wek an nehemîn li ser zêde bikim. Divê di gotinê merev de ew hebe em ê bêjin hikmet hebe hikmet. Yanî wek we men yu'tel hikmete feqed utiye xeyren kesîra. Yanî tu karibî ew jî helbet bingehekê dixwaze, tecrübeyekê dixwaze yani hêdî hêdî ev tiştê ha pêk tê. Lê em ê bên çiqasa kapasîta merev pir be, çiqasa ji malûmatê merev li ser mijarê pir be, wê çaxa em ê bêjin qiyasa me re jî pêşdetir diçe, bingeha me re xurtir dibe, heta hatin zûtir tên bîra merev jî em ê çiqasa têkiliyên mejiyê merev û xurtir dibin û zûka em digihêjin encamekê. Îja ew hikmeta hanê dema ku em ê bêjin nexweşiyeke madî manevî hat hemberî te yan jî em ê bên tu radibî bi nexweşiyeke manevî ya fikrî tedawîkirina wê ve dakevî tu êdî çi dikî tu heqîqeten ne ku rana hema çi ket ber deste tê de na lê wê zeman û zemîn û ê muxatabê hemberî te tu li ku yê û ê hemberî te kî ye di çi digihêje çiqasî kîja barê dikare rake û çi jêr pêwîst e kîja rê jêr pêwîst e bi kîja rê tu dikarî em ê bêjin bigihêjî wê devera ku tu dixwazî bigihêjî em ê bêjin bi wî awayî hikmet yanî tu gotineke awamî te dî dibêje giha bidine hespê û goştî jî bidine şêr em bêjin şêr giha naxwe û hesp jî goşt naxwe yanî tu her kes û tiştê xwarina wî minasib bidî em ê bêjin yek belkî ji mîsaleke tu bidî qet hayî wî ji wê mîsalê tune bi jêr ne înteresant e ji lê êdinê bala wî timî ser wan tiştana ye ji wî re ibreteke mezin ew mîsala ku te dayê yanî xwedî hikmet be zanibe tu çi kengî ji kê re dibêjî çi kengî ji kê re bi çi awayî dibêjî çi kengî ji kê re bi çi awayî dibêjî çi kengî bi çi awayî ji kê re dibêjî eva gelekî muhîm e. Xwedê Teala me bike ji wan kesê ku gotina wan û emelê wan yek in û yên ku heqiyê dibihîzin û tabi'ê wê dibin heqî.